Eger tu biçûk bî bi mezinan re nelîze. Ev gotara herî dawiyê ya xebatkar û siyasetmedar Ekrem Mille bû ku di pazdehê Berçileya sala 2019 an li malpera Arkê bi zimanê erebî de hate belavkirin. Xebatkar Ekrem Mille gotara herî dawiyê li ser Erdogan û hevpeymaniya NATO de nivîsandiye û wiha dest bi gotara xwe kiriye. Tirkiye bi lez û bez dest ji mercên ku ji aliyê Erdogan ve hatibûn ragihandin, derbarê nepejirandina Tirkiyê bi hevkariya Hevpeymaniya Atlasî di belavkirina çekan li Polanda û welatên Beltîq de xwe ji biryarê kişand da ku welatên NATO danpêdanê bi wê yekê bikin ku Qesedê yan jî ji gotina Qesedê rastir ew e ku YPG ye wekû rêxistineke terorîstî ye da ku di rêya vê bihaneyê re şerê Kurdan bike. Komîdarê NATO'yê ragihand ku Tirkiye dest ji mercên xwe derbarê hevpeymaniyê de di civîna Londonê de kişand û serbar kir ku mijar xistina YPG'ê wekû rêxistineke terorî li gor nerîna Tirkiyê li xwe negirt. Siyasetmedar Mille di dawîn gotara xwe de amaje kiriye ku wekû diyar û xuya ye ku vegera Erdogan ji mercên xwe ji derencama fişar û guvajê ji aliyê mezinên hevpeymaniya NATO de hat ku Erdogan bi bêparkirina ji hin pesandayetî anku îmtiyazatan wekû endamê NATO de tirsand û gef danê ku eger heye bigihîne asta derxistina Tirkiyê ji NATOyê. Erdogan ragihand ku Tirkiye li ser plana NATO derbarê Beltîq û Polan de pejirand lê diyar e mezinên xwedî biryar Guhbadanek ji biçûkê mutemerrid re çêkirin, ew jî piştî xwe li cem mezinan histûxwar kir ku dest ji Tirkiyê bernedin. Rojnamevan wiha berdewam kiriye ku ragihandina Tirkiyê ji vegera ji mercan û bê diyarkirina sedeman, wateya wê yekê ye ku kesên.